Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydoğan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Birê hevalê hêja hemû bi xêr hatin dersa me ya îroj dîsan bi hev re ne. Îroj dersa me ya mamoste Janroj Yilmaz Keleş e ji Zanîngeha Middlesexê ya Londonê. Hûn dizanin hem civaknas e hem zimannas e. Mamoste Janroj gelek lêkolînê wî di derbarê civak û medyayê de heye û gelek ji wan jî li ser medyaya Kurdî û civaka Kurdî ne ku par jî û îsal jî tevli. Çend semînerê me bûne, hûn wî baş nas dikin êdî û di pirtûka Kurdolojiyê de jî me bi hev re amade kir, ew jî bi gotareke xwe ve tevlê bû. Min ji bo we ji ber ku van deman ez gelekî li wan stranên ku Ferhad Pîrbal tevlê bûne ez ez li wan guhdarî dikim, bi straneke Ferhad Pîrbal ji we re ders da destpêkirin heta ku hevalên din bên li ser helbesteke Abdullah Goran ku Ferhad Pîrbal hem romannivîs e, hem helbestvan e, hem wênesaz e, hem lêkolîner e, hem akademîsyen e ku li Başûr dixebite û doktoraya xwe li Parîsê kiribû ji bo kesê ku nizane ez bêjim. Romannivîsek gelekî şareza ye ji bo erê wayî kek mêran dibêje hem dîn e ew jî mîna me dîn e rast e. Hevalekî min ê gelekî nêzîk e ez pir jê hez dikim. Mamoste Jan Roj tu bi xêr hatî, tu çawa yî baş î roj? Serçavan kekê min spas dikim baş im. Mamoste Jan Roj dê îro ji me re behsa otorîterîzma dîjîtal bike. Hûn dizanin di medyayê de gelek awayên desthilatdariyê û rêvebirina wê desthilatdariyê heye ku bi awayekî otorîter tê binavkirin ku desthilatdarî hemû bi xwe şîdeteke wiha bi kar tînin ku şîdeteke meşrû ye. Yanî bi qanûnan hatiye meşrûkirin. Lê belê carinan wê şîdeta xwe ya meşrû jî piçekî zêdetir bi ser ve dixin û êdî otorîterîzmeke wiha pêk tînin ku rê yani xeleka navbêra wê û faşîzmê de gelekî ziravik e. Ji ber wê îro ji mamoste ji bo we ev babet amade kiriye. Fermo mamoste dersiya te ye kerem bike. Êvar baş hevalan. Mamoste İbrahim got ku ez ser çi îro dem bikim li ser ez ê ser digital otorîterîzmê û sembolêk şîdetê li Tirkiyê dem bikim. Tenîke ez dixwazim înformasyonê li ser digital otorîterîzmê bidim we. Va li nav lîteraturê de Niha otorîterîzm heye yên ku leşker û mahkeme heye yên ku bi anayasayê ve meriyan digin bin çavan. Niha li ekê zî li înternetê de ku derket pir meriv gotin ku niha agahdarî azad bibî û meriv dikanî her hemû agahdarî li ku derê ye bê sensûr dikanî agahdarî bigirî. Paşê paşê van sîstemên otorîteranîzmê metodek metodên dîjîtal çêkirin ku çer meriyan kontrol bikin, înformasyonê kontrol bikin û li ser înformasyonê di meriyan, îdeolojiyan, li ramanan ku wan krîtîk dikin, di otorîten rejîm krîtîk dikin, wan otorîteran rejîmê otorîteran digital otorîterizm çêkirin. Li ser digital otorîterizm tu li ser teknolojî kontrolê teknolojî dikirî ku kontrolê ramanê, kontrolê înformasyonê ku bin destê xwe bigirî ku yên ku te krîtîk dikin, yên ku li hember te diskinin tu fikra wan dengê wan bêdeng wenî ku tu sîstema xwe dem dembawar bikî. Li ser ku niha pir teorîn hene û li ser pir lîteratur heye yan dîjîtal medya medyayê nû niha ekirme li îktidar li navberê yên ku sinifê yên ku etnîsîtiyê yên ku bi jinan rakir an zî ranekir ser wî pir dîskusyon de heye ku yan zî dîjîtal medyayê platformekê nû da yên ku bêdeng in, yên ku pir dengê xwe tune, yên ku bi îktidar nine, yên ku binî destê otorîterên rejîm in, van înternetê deng dikanî bide wan yan zî ew dikanin dengê xwe li ser înternetê, li ser sosyal medyayê wênên duneyê wê ansî ne. Li ser viyan pir dîskusyon heye. Wextê dîskusyonekê dinê heye dibên ku rejîmên otorîteryan va sosyal medyayê zî bin destê xwe girtin ku wê derê hegemonî li ser. Gelan hegemonî çêbikin. Ez tenîkî li ser viyan şixuliyam teorîkî ez dixwazim carê teorîkî derxinim li ser viyan de ez wî teoriyê zî îro dem bikim tenîkî li ser va. Hûn dizanin di ekê bihara araban hindik dibên ew tekoşberiya Facebookê yan zî li Îranê hebû ew hişina revolusyonê hişin ê li Tirkiyê ew gezî hebû yan zî li ser Kurdan em dibênê generasyona Kobanî ku Daîş ketibû Kobanî Kurd hemû derketibûn li ser Twîtê, li ser Facebook li û yan zî demonstrasyon dikirin. Vana vana tenêkê em dikanê bibîne ku sosyal medya yan zî înternet tenekî şûnê dide ku dide meriyonê ku krîtîk dikin, meriyonê ku dengê xwe dixwazin derbixinin, meriyonê ku îktidar ninin, ew sosyal medyayê şûnê dide wan ku ew ew dengê xwe derxinin û van rejîmên otoryan diyan ku rejîmê otoryan dikanin rojnamevayê, televîzyonê yani ew medyayê tradisyon tradisyonel tradisyon dibênê dikanin kontrol bikin û li înternetê de pêşta nedikaniyan pir kontrol bikin. Hêdî hêdî wan sistemek derxistin ku çer çer kontrol bikin. Niha van rejîmên otorîteryan li Çînê, li Tirkiyê, li Belarusê, li Rusyayê yan jî li Suudî Arabistanê wan sistem sistemekî wan dîjîtal der çêkirin ku sistema xwe dîjîtal çêkirin ku disan înformasyonê kontrol bikin û yên ku wan krîtîk dikin dengê wan nederxistin. Sa bika ku pir li welatên başûrên li Ewropayê li Amerîkayê pir lêkolîn heye ku ew hem welatê wan çer înternetê bêtar dike ew li welatên Ewropayê zî kontrol dikin înternetê û pir li lêkolîn li ser ekê li otorîterên rejîm pir tune yanî ew otorîterên rejîm çer înternetê kontrol dikin pir hêdî hêdî niha derdikevin. Niha min dixwast li ser teoriyê Gramsci ew konsept konseptê hegemonî û li Bourdieu sembolîk şîdet min dixwast wê cem hevdû wî tenîkî li ser viyan çer rejîmên otorîteran înternetê kontrol dikin li ser min dixwast tenîkî teorîkî çêbikim. So, niha hûn dikanin bika bibînin va şemayê teoriyê ku min dixwast derbixistinim ez ê niha yan paşê dem bikim bika niha polîtîkayê agenda van otorîterên rejîm heye ew dixwazin ku meriyan bêdeng bikin. Sebetî çi, sebetî ku ew corruption dibî yan zî dizitî yan zî nasyonalîtî û dijwariyê û yan zî ew dixwazin ku hemû li sosyetê li hemû gelan kontrol bikin. Ser vê kontrolê ew carê ek dikin. Li medyayê tradisyonê digirin binî deste xwe. Wekî ew sîstemê ku kontrol kirin, ew dîjîtal sîstemê kontrolê çêkirin. Wekî ew websaytên yan zî înternetê blok dikin ku xe kes nekanî temaşe bike wan. Yani van rastî pir pere van dîjîtalê otorîterên rejîmê li Çînê yan zî li Tirkiyê, Raşê, Rusê, Belarusê pir pere kirin kirin ser dîjîtal sîstemê ku wê derê hemû hemwelatiyê xwe kontrol bikin. Û ku ew nebû. Yani ku blok nebû yan zî bêdeng nebûn semerû ku ew başê wê derê ewek dikin. Dibên heva di polîs re dibên tu kontrol bike yan zî meriyan re dibên ku hûn şikayeta polîs bikin ya şikayeta yên ku hemberê reîs hemberê cumhur hemberê Erdogan hemberê Putin hemberê diktatorê Belarusê ew dibên hûn ser wana şikayet bikin yan zî cyber attack dikin yanî ekê te kompîterê te dikanin bigirin dest xwe yan zî li li Twitterê li Facebookê ew te ra mesajê tehdîd dişinin. Wê sirê hêdî hêdî merû ditirsin ku wan mesaj girtin li polîs yan zî li yêne ku bi cem devletin yêne ku bibênê Meryonê Erdogan Meryonê Putin ew dîrekt dera li ser Twitter yan jî Facebookê tehdîd dişînin ew tenekî ek dibî tirsîniyatî derdixinîn nav ber. Va ku merû netirsiyan zî pasê ew çi dikin ew ê şîdetê kontrol çê dikin. Şîdetê kontrol wê derê polîs li ser şev da tê malê te te digirî yan zî ew mahkemeyê polîtîkê çê dikin digirin yên ku li ser înternetê de krîtîk çê dikin wan digirin binî çavan ew tenê cyber tune wan zinê psîkolojî li ser psîkolojiyê meriyan dixwazin bîlizin ser wî hêdî hêdî yên ku înternetê de ne yên ku krîtîk li ser înternetê çê dikin hêdî hêdî bi xwe sensor dikin. Bêdeng dimînin. Çunku dibên ku em ku ne em ku bêdeng nin ne em ku krîtîk bibinê ê polîs tê malê me yan zî li jiyana min tiştek dibî. Ez ser wî ew dewletên ku otorîter in şîdeta simbolîk derdixinin li ser wî şîdeta simbolîk zî merû li ser xwe otokontrol dike. Yanî xwe kontrol dike, xwe sensûr dike, de nake, ditirsî ku dem bike. Ez niha dixwazim li ser tenekî li ser viyan zêde dem bikim. Vika niha li dewletê Tirk ek hebû, yanî pir rojnameyên rojnamevan girtin binî çavan, rojnamevanê rojnamaya Kurdan hebû, ew de ew bêdeng xistin. Yan zî ku hûn li Ewropeyê Kurdên ku li Ewropeyê websaytê xwe hene ew înformasyonê dişînin, van înformasyonan blok girtin, blok kirin. Yanî hemû websaytên Kurdan li Tirkiyê pir blok kirine. Tu nikanî temaşe bikî, tu nikanî bixwînî. Yanî Fırat News Agency tu li Tirkiyê nikanî bikî. Wê dibe ku va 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 websayteye blok bûye. Tu dixwazî ku wê derê bixwînî nikanî bixwînî. Blok bûye dibe ku terî înternetê de. Li ser ekê li ser Twitterê zê Erdogan li ser Twitterê pir problem derxist got ku ez ê Twitterê bikuşim. Ku çima wî medyayê tradisyonel rojname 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 û televîzyonê hemû bi girt binî destê xwe. Yên ku krîtîk kirin Erdogan va televîzyona va rojname hemû qedexe kirin. Wê derê çima tenê Twitter ma yan zî Facebook ma yanî sosyal medya ma. Erdogan li ser şer li hemberê Twitterê derxist û got ku ez ê wî ek bikim, bêdeng bikim. Li ser yên ku li xwediyê Twitterê ve wan ve cem hatin cem hevdû got ku ez dixwazim ku ofîsa te tenê li Amerîkayê nebî, gerek e ku ofîsek li Tirkiyeyê bî, em dixwazinê ku înformasyonê ku çi tê yên ku krîtîk dikin, em dixwazinê van krîtîkana bêdeng bikinê. Pir krîtîk li hemû li ser yekê Erdogan e. Yanî dibên ku heqaret Erdogan kiriye. Yan zî dibên ku te hûn dixwazin dewletê Tirk parçe bikin. Yan zî dibê ku înformasyona terorîstan e ku terorîst dibên li ser Kurdan diskinin yanî. Na hêdî hêdî van Twitter, Facebook zî bi Erdogan ve tenîkî hatine cem hevdû ofîsa xwe çêkirine yan zî bi Erdogan ve wê derê yên ku Tirkî dikanin bixwînin bişînin ew temaşe dikin di Facebook û Twitter yên ku krîtîk dikin hemû Kurdan dengê wan dibirînin. Çi dikin? Li ser Facebooka wan blok dikin yan zî Twittera wan blok dikin yan zî ku wan Kurd nûçe bila kiriye li ser ser Facebookê wî nûçeyê radikin. Va hêdî hêdî ser ekê tenîkê dixwazin bêdeng bikin me rû. Weke li sîstemê ekirine troll. Troll ez hevîdarim hûn dizanin wê derê yên ku saxte ne, yên ku hesabê saxte ne, hesabê rast ne ew li Tirkiye dibin ku Erdogan 6000 merû li hemû li ser Twitterê, Facebookê rûdinin karê wan ew e troll, trollin yanî ew çi heye se ew ku dibên ku tu krîtîk dikî em van trollan hemû te re mesajê tehdîd dişînin. Ku bê te bêdeng bikirin. Erdogan û Süleyman Soylu ew Ministriye Hundirî wan hemû li ser televizyonê, li ser medyayê bane de Tirkan kirin ku gotin ku yên ku li ser Twitterê û Facebookê krîtîk dikin ew terorîst in, ew xayîn in. Sabetî wê ez dixwazim ku hûn vî Twittera wan bişînin wê derê ministrîkê wan heye li ser Ministrê Emniyet û kon û otorîterêkê li ser ser agahdariyê înformasyonê dikin. Yani wê derê rastî ekê departmanek çêkirine li nav dewletê de û va departman tenê li ser ekê diskinin. Li ser înforma dixwazî ku kî înformasyonê ku dewletê Tirk Erdogan krîtîk dikin kî li ser Twitterê û Facebookê bila dike ew hemû wan dixwazin îhbar bikin. Weke li ew ku tu niha dibên ku te hakaretê reîs kiriye, hakaretê Erdogan kiriye yan zî te propagandayê propagandayê organizasyonê terorîstê kiriye yan zî dibên ku te tiştek li ser Kurdan gotiye wî hember hember dewletê Tirk. Ew dibên ku dewlet û gel werin dest bi xwe dest bikin û îhbar bikin ku yê ku ew krîtîk dike. Li dewletê em Osman em împaratorê Osmanê ew hafiye sîstemê hebû. Yani hafiye yên ku di îhbar dikin li ser merû. Niha vikazî li ekê li sîstemê dîjîtalê Erdogan sîstemê dîjîtalê hafiye çêkiriye. Çêkiriye and yên ku ez rastî dibêm Serbiyan dîjîtal sîstema hafiyeyê dîjîtal ser wî pir merû girtin binî çavan li 5000 merû girtin binî çavan û 10,000 merû zî niha ek dikin. Çûne ma şikayet kirine ew tevne mahkemê û têne mahkemê sabetî propagandayê terorîst kirine yan zî haqaretê Erdogan kirine sabetî wî rastî terin mahkemê û tu ku min nav wan Twitteran temaşe kiriye çi merû gotine pir merû zî qet eva negotine rastî sadece. Retweet kirine yanî tu yekî rojnameyekî nûçek derxistiye meriyan zî retweet kiriye. Hevalê min ew akademisyen e Hanefî Barış û parêzera akademisyen e li leyekî li vika li Brîtanyayê li Üniversiteyê Aberdeen wî tenê li rojnameyê The Guardian and Washington Post artîklên wan bila kiribû yanî qet fikra xwe de nekiriye tenê artîklê tenê makaleyê wan bila kiriye li ser Twitterê ew çûbû Tirkiyê ew wan Hanîfî girtin binî çavan û ew 71 ro li zindanê ekê Tirkiyê ma û paşê vika me pir kampanya kir hêdî hêdî paşê ew derxistin li zindanê derxistin ew niha li ekê hat şunda İngilistanê. Vika pir jurnalîstên ku yanî bi ser Kurdan dem dikin yan zî jurnalîstên ku li ser LGBT û yên ku ew vekilên HDP ne Partiyê Kurdan Ömer Faruk Gergerlioğlu wî zî bila kiribû tweetik ew girtin zindanê niha zindanê de niha nû derket. Yên ku doktorin ew ku krîtîk dikin li ekê polîtikayê Erdogan krîtîk dikin, polîtikayê tenduristiyê krîtîk dikin, ew zî girtibûn binî. Yanî çi krîtîk heye li ser hemberê hikûmeta Tirk ew hemû digirin binî çavên. So vika ew anayasa li anayasayê Tirkiyê de dibên ku tu nikanî serokê komarê krîtîk bikî. Tu krîtîk dikî se ew hemû vî krîtîkê weke krîtîk nagirin. Dibên ku te hakaret kiriye yani te hakareta Erdogan kiriye. 2008 3658 merû girtine binî çavan ku tenê bi serekê ser Twitterê dibên ku te hakareta Erdogan kiriye. Va niha va pêş de bû niha numareyê viyan rastî derketiye 5000 merû tenê ser wî. Wextinê ew Barbaros Şanal ew li ser modeyê dişxulî wî zî Erdogan li partiya Erdogan krîtîk kiribû van li ser Twitterê şikayet kiribûn ew li Kibrisê bû û li çûbû tatîlê ew ku şunda hat wê derê wan li balafirkê darket wê derê polîs yên ku li ser balafirkê dişxulin ew şiddet hember wî şiddet danibûn. Ez nadixwazim li we tenêkî vîdeoyekî îşan bidim ku hûn tu hûn zî fam bikin ez çi dibêm. Biborin. Teliki internet bika. Ez navî şan bidim hevîdarim ku vaye. Aha. Yani ew kritik rû li ser internetê ew şunda ku hatû bi wê derê ez hevîdarim ku bi deng hûn dikanin bibîsin carê bika Hûn dikanin bibîsin? Hûn dibîsin? Okay. Belê belê deng tê mamoste deng tê. So nawa diya ew eweke yanî lînç kirin ew li ser sosyal medyayê krîtîk kir û wan lînç kiribûn. Sorry. Okay. Ez hevîdarim na hûn dibînin bî. Va lînç, kultura lîncê ku derketibû li derket, yên ku pêş de yên ku sosyal medyayê de krîtîk dikin, ew bêdeng ketin. Wan gotin ku niha ku ez krîtîk dikim se wê sirê vana min zî tên mala min de digirin û lînç dikin. Sabetî wî ez sabetî viyan dibêm ku simbolîk şîdet, simbolîk şîdet ku heye hêdî hêdî merû xwe bi xwe krîtîk nake, xwe bi xwe sensûr dike. Vika pir lîmone hene, ez naxwazim pir ser wî lîmonê herim û ku pirsiyatiyê we heye ez dikanim cewab bidim. Tenê teva bikim ew ekê niha otoriter hikûmetên otoriterîn vana înternetê de kontrol pêşta înternetê de hemû dikaniya fikra xwe dem bike, ramana xwe dem bike. Paşê hêdî hêdî van otoriteran sisteman kontrola înternetê de zigirt. Va kontrola înternetê li ser ew eke bû. Yani ca tehdît kirin, bi tehdît nebûse polîs şandin, bi polîs nebûse wê sirê lînç kirin. Va prosesa aniya meriyan bîriniya ku ew ku krîtîk dikin, ew zî ew yan mahkeme herin mahkemeyê herin zindanê an zî yek tê wan lînç dike. Sebetê wî hêdî hêdî li dewletê Tirk ez ku meriyan krîtîka Erdogan, krîtîka rejîma Erdogan, krîtîka hikûmeta Tirkan pir nakin, bêdeng man. Çunku ditirsin ku va yek li ser înternetê de, li ser Twitterê dibînî û şikayeta wan dike li polîs û yan zî yek wa teqîb dike tê mala wa lînç dike. Sebet wê ez dibêm ku bi min li ser Gramsci û Bourdieu deng kir, yanî lew simbolîk Erdogan, rejîma Erdogan simbolîk şiddet bi simbolîk şiddetê va tenêkê hegemonî li ser dengê me dengê dengên ku krîtîk dikin li ser hegemonî li ser wan jî çêkirina. Bika bibirim û eka we heye se pirsîtiya we wê derê deng dikin. Keke İbrahim. Elo mamoste. Gelek spas mamoste. Eger eger bitwanî stop share bikî mamoste. Okay, bike bibors. Mamoste can dest xweş, mala te ava saeta te xweş. Weke her car babetê zor ji qewla Soranî axîvan serincrakêş bû. Li ber ew ye ke kesên ku bi babetên medyayê û civaknasiyê ve eleqedar dibin, zor caran nizanin ku hindek babet hene ku berî her tiştî bi baş şîrovekirina rewşê ve eleqedar in. Û ji bo wê jî elbet metod lazim e. Yanî her kes kare bibîne ku mesela li ser wê dîmena ku te nîşan da lînk çêbûye çima ji ber ku ew hedef hatiye nîşandan. Her kes dikare vê fam bike. Lê belê mirov çawa dikare wê kiryarê bi siyaseteke hukimdariyê ve girê bide. Ya girîng ev e ku ya esil babeta sereke ya vê pêşkêşiyê jî ev e da ku mirov ji wê dirêja çerçeweyê berfirehtir bike û bibe. Em di nava. Pirtûkek hebû mamoste ez bawer im tu nas dikî Jean Sevilla nivîsandibû. Le terrorisme, le terrorisme intellectuel. Ewî li ser behs dikir ku ew otorîterîzma ku tu dî Hannah Arendt li ser sîstemên otorîter behsa wê kiribû, ew otorîterîzma di nava civakî de, mekanîzmaya kontrolê di nava civakî de îja gava ku di destê desthilatdaran de be, hingê dikare têkilî hemû jiyana mirov bike. Ya me gelek caran dîtiye kesê ku bi taybetî li Bakur jiyane ev kiryarên hukmî yê ku em ji re dibêjin kiryarên meşrû ne. Çima meşrû? Ji ber ku qanûn wî heqî dide desthilatdaran û li gorî xwe jî wê hêza xwe bi kar tînin. Elbet gava tu li qanûnê xî tu yê biçî têkevî nava ew kompleksekê, komplekseke qanûnî ya wiha ku tu nema karî ji nav derkevî. Ji ber ku qanûn dibêje erê mafê hikûmetê heye lê belê mafê mirovan jî heye. Lê kî wê qanûnê pêk tîne? Desthilatdarî pêk tîne. Madem desthilatdarî pêk tîne, desthilatdarî dê li gorî kêfa xwe pêk bîne. Ev tiştên ku te behs kirin mesela nuha ji 2015 û vir ve em li Tirkiyeyê pir bi eşkereyî dibînin. Ew hema ji yekê aciz dibin navê FETÖ lê dikin. Ji yekê aciz dibin navê PKK lê dikin. Ji yekê aciz dibin navê DHKPC lê dikin filan bêvan. Êdî wiha bûye ku partiya CHP bi xwe jî ku partiyeke asayî, partiyeke sîstemê ye, ew partî bi xwe jî carna weke hevalbendê FETÖ, carna weke hevalbendê PKK tê nîşan dayîn. Digel ku êdî bûye şanoyek. Yani bi rastî mesela vê sibê jî min rojnameyên Tirka dixwend li ser înternetê min lê nerî dîsa behsa Kemal Kiliçdaroglu dikin dibêjin têkiliya wî û FETÖ eşkere bû. Mêrik muxalefet e, mêrik parlamenter e, mêrik serokê partiyek mezin e ji 27% 28 rayê wan heye li Tirkiyê. Lê bi awayekî eşkere dixwazin ew mekanîzmaya kontrolê li ser her kesî eşkere bikin. Îja bi riya dîjîtal ve weke ku cenabê te behs kir, bi riya dîjîtal ve kontrola wê pir hêsan e. Tu ji min çêtir dizanî ji ber ku tu li Brîtanyayê ye, romana George Orwell ya 1984 ez bawer im heger George Orwell îroj bijiyaya ew ê bi xwe lê şaş bûbûya bê ew tişta ku wî xeyal kiribû jê zêdetir jî pêk hatiye. Ji ber ku wî Big Brother a ku wî xeyal kiribû îroj Big Brother ji ber ku George Orwell xeyala Facebookê nekiribû, xeyala YouTubeê nekiribû. Lê belê Big Brotherên îroj Facebook û YouTube jî ji bo me danîne da ku em ji xwe re kêfa xwe û sebra xwe bînin, lê belê ew jî bi hêsanî bikarin me kontrol bikin û bikarin bi hêsanî jî me hedef nîşan bidin. Ji ber wê min xwest wa bi awayekî îronîk behsa wê çarçoweya pêşkêşiya te bikim ku em gelek tişta jê fêr dibin. Gelek spas mala te ava. Ez ê pirsekê bikim mamoste. Belê. Li hember heta ku hevalê me yên din destê xwe rakin, li hember otorîterîzma desthilatdariyekê, çi Kurd be, çi Tirk be, çi Fransî be, ji ber ku li vê derê jî karê pêk were, çi Brîtanî be. Li hember vê otorîterîzmê mamoste, çi mafê me heye, ez baş dizanim ku li gorî welatan karê bê guhertin ev, çi mafê me heye ku em xwe ji zextên desthilatdaran biparêzin? Yani li otoritenin rejimê li heqê nikanê dem bikinê. Çünkü wê derê ek anayasa û ew mühim nîn ser wan ji wan re. Ew dikanin te niha li ekê bloger hebû li ew li Belarusê ew çûbû Kıbrısê li ser Kıbrısê dixwastibû çi here Latvia li ser Belarusê li balafirikê de daxistin bir girtin binî çavan. Yani ew hukukê wîn tune li devletê Tirk yani ew eke yani dibe ku tu dikanî ramana xwe li ser anayasayê dibe ku tu dikanî ramana xwe dem bikî. Wê derê ew heqê te ye û tu nav sistem binî sistem otorîte ne ew heq tune. Çi dikin merû? Merû navê sexte dikirin ku dixwazin krîtîk bikin, ew navê sexte yan zî VPN yanî software software hene, signal heye, wan ek dikin di ser wan re krîtîk xwe dikanin dem bikin, telegraf ser wan re. Ama li ser heqê yanî mafê merûtî Eke nikan pir dem bikin yani vê derê payreser girtine rojnamevan girtine binî çavan serokê partiyan girtine binî çavan yêne ku wê derê tenê qe serok nine yan zî rojnamevan nine heqê wan qet nine. Yani yên dinê ku rojname ve dunê tenîkî krîtîk dike. Ama yên dinê vana şev jî terin. Şev saat sêyan çaran terin malan polîs dişinin û dinê birîn digirin çavê xwe. Va ew sîstemeke çêkirine yani. Ew dixwazin rozî herin bibên ku we te krîtîk kiriye Erdogan tu dikanî werî qereqolê. Na ew şev de terin ku ek bi tirsînîtî rabikin tiştinîkî pir bikin ku meriv bitirsî û krîtîk meke. Sabetî wê ez dibêm ku va şîddeta sembolîk çêkirine niha ku cîranê min şev de hatin girtinên birîn çavan ez wê derê royedinê ez dengê xwe dernaxim. Ya va sembolîk şîddet kirine. Sabetî sem sembolîk şîddetê pir merivzî dengê xwe pir dernaxin ditirsin. Ya. Mamoste niha em wê dibînin ji bo ku ez lê zêde jî bikim ew te anî bîra min spas gelek kesên ku niha li Ewropayê dijîn li vê derê têdî em wan dibînin gava ku hesabê xwe dikin ku havînan wê biçin welêt mesela piranî Kurdên Bakur wiha ne gava ku wê biçin welêt êdî Facebooka xwe û Instagrama xwe û tiştê xwe gişî paqij dikin. Telefona xwe li vika diskinin. Telefona xwe li vira dihêlin. Ez wana dibînim heyran tu çi ditirsî? Yani tu ne kesayetiyekî illegal î, tu çi ditirsî? Dibêje kuro erê ez ne kesayetiyeke illegal im lê ew nizanin ku ez ne illegal im. Na na ew ê yani pir ew pir merû çûne li Stenbolê yan zî li Amedê ku terin terin mal terin wê derê polîs wan telefona wan digirî û wê derê sîstem çêkirine. Wan dikin nav sîstemê ê çi gotiye ew kelimek heye yanî bên ku Kurd yan zî kelimeyekî lîsteyê derxistine ew telefonê dikan sîstem dikin sîstema xwe wê derê li ser çi wî çi kiriye çi nivîskiriye derxinin. Yani ez bêm ev sîstem çêkirine rastî dijital otoriterên sîstem çêkirine. Rast e. Gelek spas mamoste. Ez ê niha dorê bidim Hisên, Hisên kerem bike keko. Keremdar bî mamoste. Dem baş. Dem baş. Yani dema behsa teknolojiyê tê kirin rastî divê mirov dewleteka weka Tirkiye de bijî qene mirov teknolojiyê nas bike. Yani dema polîs û an jî bekçî û an jî tiştek dî ciwan rastê hevdû tên yekem dest avijin telefona we divê ka çi telefona te de ye. Yani bî ku em bêjin tiştek tiştek hebe jî navbera de tişteka adlî bêjî yani tişteka ne normal bêjî jiyan bê dest avijin telefonê telefonê kontrol dike. Teknolojî tiştek wisa ye yani ketiye berîka her kesî de û her kesî li gorî wê karê kontrol bikin. Yani ji ber vê jî ev ev bo yani lînçkirin te behsa şan sal kir lînçkirin bo çandeka dewleta Tirk yani yani ji ber teknolojiyê gel va demin dawî de taybet li ser Kurda taybet zêde zêde tişt hene hemû heval jî vê dizanin hewce nakin mirov zêde çi bike lê pirsa min piçekî Wê ve girêdayê teknolojî ve girêdayê ser ehlaqê yanî pêşeroja me de tiştek çawa werê ava kirin. Lê em niha te behsa otosansûrê kir mamoste, otosansûr bivê nevê bandorê mirov dike, kesî dike û ew kes aliyê ehlaq ve piçekî problem yanî nav dikeve nav navkê xwe ehlaqî de gelo ev pêşerojê de demekê dirêj ev tiştê bidomê tişta xuya dike Yê mirovek mirovahiyeke çawayê derkeve holê mirov pirseke holê bike mirov karê çi ser nîqaş bike ji bo nîqaşê spas dikim. Kêkê min Hesan tu zanî merû dixwazin dem bikin nikanin dem bikin va ji wan re psîkolojîk problem derdixînin travma derdixînin ji wan re dibîn. Yani dixwazin dem bikin û nikanin dixwazin krîtîk bikin û nikanin. Li xaba xaba dem dikin. Yani xwe kontrol dikin. Ê va otokontrol zî wê derê otokontrol heye wê derê demokrasî nabî, li mafê mirov nabî û fikra ram fikir dernakevî fikra ku dikanî rejîmê demokratîk bike fikir li ser wê fikra dernakevî yanî va bêdengirî bêdengkirî de dibî di hemû civat. Yani tenê. Weke tenê zê ew hegemonî xwe re çêdikin çunku meriyên ku dinê qet meriv dernakin ew wê derê hêdî hêdî hegemonî çêdikin. AKP yanê hikûmeta Erdogan 20 sal bûye ku li îktidarê li Tirkiyê. Va îktidarî hemû hêdî hêdî wan sistem çêkirin, sistema otoriteryen bi dîjîtal jî çêkirin yani hukm partîk heye 6000 merû rûdinin tenê li Twitterê ku tehdît bikin, yên dinê tehdît bikin. 6000 merû. Yani van weke eke leşkerî mezin orduk çêkirine wê derê ek bikin, tehdît bikin. Wê terê ek dibî yani. Tesra wî hêdî hêdî paşê paşê derdikevî. Yani psikolojiya merivan depresyon dibî, bi yên ku nikanin, yên ku dixwazin krîtîk bikin ama nikanin dem bikin, fikir dernakevî, ez hevîdarim û hêdî hêdî ez niha ek dikim, temaşe dikim, hêdî hêdî tenêkî va teva va duman tenêkî radibî navberê ku çima Erdogan niha pir ek nîne yani îktidara wî pir merû hez nakin wî niha ê merû wê serê cesaret digirin û krîtîk hêdî hêdî niha şunda tên krîtîk bikin. Yani va sistema otorite hemû nikanî biskin. Li Burmayê zî war çi niha sistemek çê dixwazin çê bikin wê derê zî neskin ya û li Belarusê li Rusyayê sîs wê derê çêkiribûn û wê derê ek bû pir opozisyon derketine. Yani ew sistem çê dikin ama va sistema zî tenêkî vê sistema zî pir nikanin hemû dengê meriyan rabikin. Mamoste spas. Mamoste wa Mihran nivîsandiye ji ber ku tu zanî min şêwaza min ez ji îroniyê hez dikim. Mihran nivîsandiye gotiye heger li Tirkiyê ez bêm girtin ez ê bêjim giş sûcê Brahîm Seydo ye. Ez ê jî bêjim giş sûcê Janroj Yilmaz Keleş e wî ev tişt me daye kirin. Okey Janroj Keleş nare wê derê ev Madem madem ev vîdeo li ser înternetê tê belavkirin ez ji vê derê ji bo kesê ku nizan ez ji wan re bibêjim. Ji roja ewil de ez ji Erdogan hez dikim û ji roja ewil de ez raya xwe didim wî. Ez di pişta wî me û kesê ku dijminatiya wî bikin dijminê min e jî. Ez ji wî hez dikim, camêr qenc e, baş e, pêşiyê me ye, serokê me ye. Tenê vê derê em karekî zanistî dikin, em ji xwe re rex, em ji xwe re lêkolîn û nirxandina dikin. Îja mamoste ez pirseke din bikim. Nuha kontrola otorîter ya desthilatdaran tu dizanî ji bo ku rê li ber bigirin ku muxalefet pêk were û ew dengê muxalif nava civakê belav bibe. Em armanca wê dizanin. Yani mekanîzmaya kontrolê ji bo ew jê re dibêjin robotkirin û yekkirina gelî ye. Lê rêyek wê ya duyem jî heye, yani armancek wê ya duyem datîne ber xwe ew jî ew e ku bixwaze bi civakê tiştekî bide bawerkirin. Ji ber wê ye ku tu dizanî li Stenbolê behsa bînayekê tê kirin dibêje 2000 2500 kes tê de dixebitin ji wan re dibêjin troll. Ew kes li ser înternetê, tora civakî, ku derê tiştek bê nivîsandin derhal nirxandina dinivîsînin. Tu dibêjî pey kesê ji rêzê ne lê belê ne kesê ji rêzê ne û bi vî awayî didin bawerkirin ku fikra giştî li ser vê hêlê ye ya jî vê hêlê ye. Îca madem em van tiştan dizanin û tu ji me çêtir pê dizanî ji xwe, em ê îca ez dixwazim pirseke wiha bikim ser civaka kurdî. Ji bo tu ew tirkî jê dibêjin algı yaratma. Yani ji bo ku bi civakê bide bawerkirin ku ev tişt rast e. Erê marjinalîzekirina tiştan heye lê her wiha dayîna bawerkirinê jî heye. Di nava civaka kurda de çi gava ku em dibînin mesela li Başûr, Rojava û Bakur di hêzên nava wan de ê Rojhilat jî heye mesela gelek caran nava wan de muxalefet tê kirin. Lê her hêza kurdî, her rêxistina kurdî jî li cem xwe xwedan medyayekê ye. Ji ber ku tu pisporê medyayê ye ev pirs tim tê bîra min. Tedî em medyayê weke di nava demokrasiya modern de weke hêzeke çaran, lingê pêncan dibînin em dibêjin ew jî kontrola ser desthilatdariyê datîne. Madem wiha ye di nîqaşên û polemîkên ya jî tevliheviyên nava rêxistinên kurda de Mesela em dibînin nava PKK û PDK de, PDK û YNK de û Goran û ewê dir de, di Hizbî Demokratî Kurdistanê Êran û PKK de em tim dibînin ku medya jî têke dibe mamoste. Dixwaze bi şiklekî helwêsta civakî kontrol bike. Em ê bi vî awayî çawa madem em li dijî otorîterîzma dîjîtal in, Otorîterîzma ku bi riya hemû awaya ji xwe re meşrû û mubah dibîne da ku civakê kontrol bike. Em ê bikarin bi çi awayî vê ji civak û rêxistinên Kurda re bêjin ku ew jî heman hîle û xeletiyan dikin û siberojê xel dikarin henekê xwe bi wan bikin. Yanî em ê çawa bikarin rêya rast ber wan bixin? Ez bawerim ku li li hilbijirtina 2005 wê derê HDP rastî hemû kampanya xwe li ser medyayê bû, sosyal medyayê bû. Li ser wê derê zî li HDP'ê yên ku bêpere ama yên ku li cem HDP'ê bûn û Kurd, Tirk, LGBT, jin wê derê ew rastî pir aktîv bûbûn. Yani hemû propagandayê partî li ser înternetê bû. Ew rastî gelek baş çêkiribûn. Waqidinê te niha got niha yanî yên ku partiyên partiyên Kurdan eka wan zê heye televizyona heye rojnameyê van hene va televizyona û rojname zî ek bûye naketiye nav înternetê yanî ew li tu dikanî li înternetê temaşe bikî bigirî destê xwe herî rojnameyê zî bikirî yanî ew wê derê zî întegre bûne ew zî sîstemê dizanin întegre kirine û trol rastî ez bawerim ku pir pereyê wan tune ku tu trol yan yek tu yê 5000 mero pere bidî û rûnî û tweet bikî ez bawerim ku pir ek nine yanî pere tune yan zî ew naxwazin zî yanî bikin yanî AKP trola AKP şêştî dibên 60,000 mero 60 mero hezar wê derê pere didin her roj dem ku ew propaganda bikin ama na hêdî hêdî ew propaganda zî tesîr nake ez bawerim ku li ser ew ku yên ku bi can bi dilê xwe ve dikin ew muhim e. Mamoste tiştekî din jî madem babet li ser medyayê vebûye ez dixwazim pirseke piçekî ji mijara te ya pêşkêşiya îroj piçekî cudatir berfirehtir e. Madem mirov dixwaze hin peyaman bide civakê. Ji bo medyayê mesela fikra toleransê, fikra mafê jinê Ji ber ku em civateke rojhilatî ne û nava civaka me de em gelek tiştê wiha dibînin. Tolerans, demokrasî û mafê jinê em ê gelo rê û rêbazê wê çi ne ku mirov bi riya medyayê çi civakî be çi medyaya azmanî be mirov bi riya medyayê çawa dikare alîkariyê bike ku civak pêştetir biçe? Yanî ku dizanî ku yên ku li mal ew şîdet hem hemberê jinan dikin ew pir fotograf derdikin, vîdeo derdikevin, pir merû temaşe dike û gencên nû temaşe dikin û ew krîtîk dikin. Ew van muhim e yanî ku ku merû eşkere den dike ku şîdet heye li mal û fotoğrafê wî, vîdeoyê wî ew hêdî hêdî yêne dinê temaşe dikin û şerm dikin û û ew dizanin ku va resmî ne. Va muhim e ser va yek. Wextê dinê niha ku em dibin ku înformasyonê azadî muhim e ku ji înformasyonê azadî bi jinan razî. Ew pir lêkolîn hene ku pir hindik mero nikanin înternetê bikevin perê xwe tune. Em dibêne digital divide yanî ew bila ek bûne. Yên ku dikevin înternetê yên ku nikenin. Ê li pir lêkolîn dibe ku mêr pir dikevin înternetê jin nikanin bikevin çunku pereyê wan tune nikanin bikirin. Yanî em muhim e ku ew jin zî li ku derê dibîn se ku ew di bikevin înternetê înformasyonê li ser mafê jinan dikanin bigirin û heqê xwe çer dikanin bigerin li ser wî vana pir muhim in. Mamoste gelek spas mala te ava ji bo van vê pêşkêşiyê û van munaqeşeyên ku bi rastî pêdiviya civaka me pê heye. Berî xelaskirinê dîsa bêjim ji bo kesê ku şubhê ji me dikin Ez û li ser navê Jan Rojî ez bêjim em gelekî ji Tirkî û ji desthilatdariya Tirkî û ji Erdogan hez dikin û tu pirsgirêka me bi wan tune ye. Heger hinek biçin giliyê me bikin sûcê Kek Mêhran e. Kek Mêhran însanekî wiha ye ku muxalefeta. Hikûmeta Tirkî dike îja dixwaze tişta têxe stê me. Lê em bi xwe way Michael jî li vê derê ez baş zanim ku ew jî ji Erdogan û AKP hez dike. Ca roj xwe pêşengê me ye. Min xwest bi vî awayî babeta vê mijarê nîşan bidim. Mamoste kerem bike ji bo xelasiya dersê peyva dawî. Ez ez carê dibin Michael Michael min qet rastî nebû rû bi rû nedî nedîbû hemû dizanim Michael rastî pir pir ji dekolina Kurdan pir li zimanê Kurdan pir tişt kir. Gelek spas mamoste Michael. Vakitini gelek spas dikim ku we gudarî kir. Hevîdarim cartin hev hev tu dibînî kekê Seydo gelek spas ku te organîze dikî bana. Gelek spas mamoste, spas ji bo hebûna te. Hevalên hêja sibê dersa me ya mamoste Xecê ê hebe, ew jî ser civak û ziman û roja dijî a Mîxel Lîzenberg heye. Me xwest em dersan ser daxwaza hevalan saet nehê Kurdistanê û heştê Ewropayê dest pê bikin lê belê pir dereng dibe. Ji ber ku gelek kesa ji min re nivîsan ku mamoste pir dereng dibe em li ber dersê rûdinê paşê ders xelas dibe saet dibe 12 li cem e. Ji bo Xwedê piçekî zû dest pê bikin ku em bikarin şevbêrka xwe ji xwe civata de bikin. Ji ber wê me dîsa anî saeta berê spasiya we dikim ji bo beşdariya we ji xwe paşê ez ê dersê weke vîdeo jî ji we re bişînim ji bo ku di arşîvan de bimîne hûn dizanin hemû dersên me tên qeydkirin û li ser înternetê bi alîkariya Kek Mêran ve jî tê belavkirin û ez bi xwe jî li cem xwe qeyd dikim ji bo arşîva zanîngehan û em paşê ji we re dişînin ji bo kesê ku nikaribin tev lê bibînê paşê li malê xwe lê temaşe bikin. Hûn dizanin di koma me de 220 kes hene. Ji xwe gava ku hûn hejmara temaşekirina vîdeoyan dinarin hûn dibînin ku vîdeoyê me ji aliyê hemû beşdaran ve tê temaşekirin hîç pirsgirêk tê de tune ye. Mamoste Janroj dîsa spasiya te dikim û hevalên din jî spas ji bo beşdariya we. Êvara bimîne xweş, gavê bi xatirê we heta sibê. Şev baş.